Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Cejnek u duaya ine. Ey Rabbi me mezin, Rabbi me ku biratiya iman di ser hemû birati u xizmên din re digre. Lütfê li me bike ku em rastiyê fehm bikin ku heya ku em ji hev hez nekin, em nikarin bibin mü'min û heya ku em ji hev hez nekin, em ê tucarî nekevin cennetê. Nîşan û rê me bide ku weka mü'min ji xeynî ku em bi hev re bibin bira çareya me nemaye. Weka mü'minan dilê me li hev bikin û bi hevdû şêrîn bike. Dilê me bi hev re bike yek, me bi hevdû bide hezkirin. Ger tu dilê me nêzî hev nekî û nekî yek dil, em xezînên erdê jî xerç bikin, em bi xwe nikarin vê yekê bikin. Ey Rabbê me ku çawa îman bi me daye hezkirin û di dilê bawermend û mü'minan de xemlandiye, kesên ku îman anîne jî bi hevdû bide hezkirin. Me bike yek ji wan mü'minên ku tu bi taybetî di wê roja tirsnak ku siya wê rojê tune ye, me bike kesên ku di bin wê siyê de bêhna xwe berdidin. Me bike birayên dilpak, ê ku li hem ber hev dilgermin û dema hevdû dibînin, çavê wan ronî dibin. Me bike însanên ku qencî û xweşiya birayê xwe yê mü'min dixwazin û ji ber vê yekê ji wan re du'a dikin. Bila em bibin ên ku her gav ji bo me baş difikirin. Me bike hevalên kesên ku derheqê me de fikirên baş û husnê zan difikirin û duayên hevalê xwe yên mü'min distînin. Tu carî wan kesên ku di gıyaba me de du'a dikin ji serê me kêm neke. Ji kerema xwe lütfê li me bike ku ji bo duayên birayê xwe yên mü'min em bistînin, em çi bikin? Me bike mirov û însanên ku her tim qencî û başiyê dikin, qenciyê dikin û faydê didin birayê xwe yên mü'min û bawermend. Me bike jî însanên ku karê mü'minan bi rêve dibin, derd û kulên bawermendan çareser dikin û derdê mü'minan derman dikin. Di dilê me de tu carî merhemetê ji bo hev kêm neke. Me bike ji kesên ku ji bo xwe çi dixwazin, bila ji birayê xwe yê mü'min re jî bixwaze. Bi taybetî baxusûs hezkirin û hezkirina birayê me yên mü'minan, ên ku ne di meşreb û mezheba me de ne, bixîne nava dilê me. Bi hemû xweşiyên ku wan dilşad dikin, me jî dilşad bike. Lütfê li me bike, me bi xemgîniya wan xemgîn û huzn bike. Lütfek wisa bide me ku em bi hemû mizgîniya ku derheqê xuşk û birayê me yên dervayê me de ne şabin û ji mizgîniya xirab a wan jî xemgîn û bi huzn bin. Ey Rabbê me, lütfê li me bike, em serkeftinên birayê xwe yên Müslüman ên li dervê cemaet û koma xwe teqdîr bikin. Tu carî bi me ne de ji bîr kirin ku em her gav hewcedarê hevin û em hevdû temam dikin. Me bike yek ji wan kesên ku dem û firsendê nabînin ku bi xeletiyên birayê xwe yên Müslüman re mijûl bibin. Li hem ber birayê me yê mü'min me dilgerm, bi rehm û nefs piçûk bike. Li hem berî kafiran me bi prensîp, bi qeyd û bend, bi romet û bi izzet bike. Di vê meaneyê de cejn û îniyên me ji bo me bi fayde, bi bereket bin. Amin.